وزیر derve Amerîka pêşwazî li rêkeftina navbera Amerîka û Tirkiye de derbarê durustkirina sentereka operasyonên hevbeş ji bo avakirina navçeya aram kir. Di twîtekî de li ser ropela xwe li Twitter Mike Pompeo, wezîrê derve Amerîka ragihand ku ew dilxweş e bi nêzîkbûna ku navbera Washington û Enqera de hatî kirin, taybetî durustkirina sentereka operasyonên hevbeş da ku metirsiyên ewlehiyên Tirkiye li Rojhilatê Feratê nemînin. Piştî ku roja çarşema borî rêkeftin navbera Tirkiye û Amerîka de derbarê avakirina navçeya aram hate kirin, Tirkiye ragihand ku rêkeftin hatiye kirin û Amerîka rêkeftin derbarê avakirina navçeya aram red kir. Di çerçeveya Kongrekî Rojnamevanî de Morgan Ortagus berdevka Wezareta Derve ya Amerîka ragihand ku hîna danûstandin derbarê avakirina navçeya aram lêgel Tirkiye berdewam in û bi awayekî behsa rêkeftinê lêgel Tirkiye nekir. Her wiha Ortagus tekez kir ku pêwîst e penaberên Sûriyeyên li Tirkiye dimînin bi arezûya xwe vegerin, nek bi zorî û pêşveçûn di danûstandinan de derbarê navçeya aram hatine pêkanîn. Weke Wezareta Derve ya Amerîka daye zanîn di dema niha de ew bi dov mîkanîzmeke din digerin ku metirsiyên Tirkiyeyên ewlehiyê nemînin. Ji aliyê xwe ve Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand ku danûstandinên me lêgel Tirkiye ji bo dîtina mîkanîzmên emnî û avakirina sentereka hevbeş bigihene rêkeftinê berdewam in. Ew jî bê ku tu peywendiya wê rêkeftinê bi avakirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê hebe. Di daxuyaniyekî de Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand ku ew rêkeftina lêgel Tirkiye hatî kirin, tu xalek derbarê guhartina demografiya navçeyê têde nîne. Washington Robertson berdevkê Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand ku Amerîka lêgel Tirkiye derbarê dîtina mîkanîzmên nû yên taybet bi ewlehiyê li Rojhilatê Çemê Feratê rêkeftiye. û di daxuyaniya Wezareta Berevaniya Amerîka de bi awayekî behsa durustkirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê nehatiye kirin. Wekû ku Tirkiye bangeşe û propaganda jê re kirin.